Li gundawarê Hesekê hincêderên xwe cehî dane diyar kirin. Gundê helîkopterên Amerîkî barkirî ji Çek û alavên leşkerî. Li bingeha leşkerî ya ku Amerîka li derdora bajarê Rimêlan amade dike daketin. Heman jî deran dane zanîn ku bingeha ku Amerîka amade dike, derdora 150 ji leşkerên Amerîkî lê bicih bûne û hêzên yekînên parastina geliyê pege parastina bingehê dikin û nahêlin ti kes ji sivîlan nêzî bingehê bibe û nahêlin jî gotî kes ji dûrbûna 10 kîlometran wêneyan ji heman navçeyê re bigirin. Wan jî deran domandin ku bingeha ku Amerîka bikartîne, berî anha berfirxaniyeke çandiniyê bû û rejîma Sûrî tê de kar dikir û anha ew dibin kontrola yekînên parastina geliyê pege de ye. Li gorî agahiyan guhêzên Amerîkî heman belfirxaneyê amade dike da ku pêşwaziya firokên Amerîkî yên barkirî ji Çek û alavên leşkerî bike. Her wiha da ku leşker û şêwermendên leşkerî yên Amerîkî di rêya heman balefirxaneyê de bibin û bînin. Ji aliyekî din ve hincî derên beyanî dane diyar kirin ku şêwermendên Amerîkî yên leşkerî li ser avakirina bingeheke leşkerî li bajarê Dêrikê kar dikin. Li hêleke din jî Amerîka bi dehan ji şêwermendên leşkerî şandine Rojavayê Kurdistanê da ku alîkarî û piştgiriya hêzên kurdî bikin. Heman jê deran tekez kirin ku heft şêwermendên Amerîkî bi hêzên kurdî re li gundewarê Kobanê şerê rêxistina Daişê dikin û sê şêwermendên din jî li bajarê Rimêlanin da ku di pêşerojê de şervanên kurd perwerde bikin.